Niha em bêjin girêdana zêde ya dê û bav li bi zaroka re. Gelo ev ya jî tiştekî neyînî derdixe li ser zarokê? Ev jî heye. De daîmen yanî hedeke di çikê wê nahan dibeşene. Heye zarok ji delalîbûn jî xera dibin. Em tim dibêjin delalbûn hedek wê naheye. Yanî ya tê bigihîn delalî delalî ya wê yanî aîlak nesewî meşakilê wê naheye. Yanî a hed wesatî. A gidê meselen daîmen bav dişixul û dêr ser zarokê yê bes daîmen îhtîmama bav jî divê hebe. Te fêm kir ji min? Yanî evaya ev jî mewcûd heye li cem me. Belê dema ku derdikeve çi pirsgirêk bêtir cem zaroka derdikevin? Bi Xwedê tu nema seytarê lê dike. Nema kare. Tu nema kare pê çi dixwazî divê hazir bi. Rast. Çi bixwaze em daîmen ji ehl dibêjin her tiştî newefirîn heta ku wed'ê wê madî xweş bi. Bê ka çi hûn cî nedênî dî. Ev zarokê tu nizan demê pêş çi heye. Çareserkirina wê jî ji xwe got zehmet e. Yanî tişta ku ew zarok bixwaze wê bi girî bixwaze wê bi girî pêk bîne wê bi kirina bike ne baş bi tedîl xwe bike tedîl ê derdora xwe bike. Diva bi malbat di van rewşa de çi bike? Malbat em tewcîhata didin wan a. Mesela em bêjin dema ku tiştek xwestin nedanê ew zarokaya bi saeta kar bigirî. Bira bigirî. Em ji war dibêjin û çêbûyî jî dibe divê ilin dixwe. Mesela herin mehelekê dîtin tiştek dîtin xwe di wê erdê gişî dide. Çi bixwaze bîne, çi jêr gişî bo firîne. Em daîmen ji war nesaih dibêjin. Zaroka delalî ji war misteqbelê ne baş e. Yanî îja em riyal ber wan nadixin tişt nehelin em bi hev dûr in. Em digihên sîxetekê em ser wê zarokê dişixulin.